ji bo rêzgirtin li canê şehîd û qurbaniyên Şengalê û nehametiyên Kurdên Êzîdî ji dema fermana 2014 û heta niha li Almanya çalakiyek birêve çû. Têda xwendineke zanistî ji rewşa niha re hata pêşkêşkirin. Hedefê me ew bûn ku hê ferman dewam dike, ku zanibin ferman hê dewam e, ku Daeş xelas nebûye û Êzîdî hê dibin fermana de ne. Ji ber ku wextê nedibin fermana de bûne, ê karî bûne herin welatê xwe, ê karî bûne herin cihwarê xwe, ê karî bûne dîsa gund û bajarê xwe ava bikirin. Rêxirawa Diyakoniya Almanî ev çalakî li gel navenda şêwirmenda Êzîdî li Almanya birêk xistine. Li gel beşdarbûna çendîn serkêşên hikûmî û siyasî yên herêma Bakurê Rhein li Almanya. بۆیە ئەو هەموو سیاسەتمەدار و ڕێکخرا و نوێنەری باڵۆزخانەکانشمان دەعوت کرد بۆی بیریان بێنینەوە کە مەسەلەی شەنگال و مەسەلەی یەزیدیەکان لە یاد نەچێت و ئەوانەی بەتایبەت لە کەمپەکانان یارمەتی بێرێن کە بێنەوە سەر زێد و ماڵ و گوندی خۆیان و ئەوانەشی کە پێویستیان بە یارمەتی دەرونی هەیە یارمەتی جەستەیی هەیە بە پێی پێویست یارمەتی بدرێن. ڕۆژنامەوانێکی ئەڵمان ساڵێن درێژە ئالیکاریە ji bo kampên penaberan yên li Kurdistanê digihîne. Ji bo ke dawî jî li vir hata xelatkirin. Also mich macht dieser Preis sehr stolz. Ich freue mich sehr darüber. Ez şanaziyê vê xelatê dikim û gelek pê dilxweşim û pêşkêşî hemû alîkar û hevalên xwe dikim. Yên ku me bi hevra li Iraq û Kurdistanê kar dikir. Bi taybetî alîkariya êzîdiyan kirine ku li sala 2014 bûne qurbanî. Spasiya hikûmeta Herêma Kurdistanê û parêzgarê berê yê Duhokê Ferhad Etroşî dikin. Hêvîdarim ku parêzgarê nû Alî Teter jî wesa alîkar be. Li Almanya revendeke mezin ya Kurdên Êzîdî dijîn. Di nava saziyên cuda de cih girtine û doza xwe digihînin aliyên peywendîdar ji bo bi destxistina mafên xwe. Ka Muhammed Emîn, Kurdistan 24, Düsseldorf, Almanya.